Her nivîskarek şopeke wan a berbiçav heye. Hin nivîskar jî hene şopên wan wekî qaçerêkan e. Hin nivîskar jî hene mirov nikare şopên wan bişopîne. Dema dibêjim şop, ez behsa şêwaza wan a ziman, berhemê û peyvên herî zêde bikartîne dikim. Di nivîskar Îhsan Bîrgul de şopên têgeha dil serdestî li metna wî kiriye. Hema di her helbesteke nivîskar de têgeha dil xweradestê me kiriye. Mijar evîniye, helbet mijarên cihê jî hebûn, lêbelê bêhtir mijar evîn bû. Evîn jî temsîliyeta dil e, dil jî temsîliyeta hebûnê a fîzîkî laşî ye. Îcar mebesta nivîskar di helbestan de evîna bûjenî ye, an jî evîna metafîzîkî ye. Bersiva vî pirsê ancak meriv ji metna nivîskar derxîne. Berê vê bersivê divê em hinekî li ser têgeha dil rawestin. Dil organeke mirova heyatî ye. Ger dilê mirov tune be, dê mirov bêrih be, ango kesên mirî be. Taybetiya dil li ber çav e. Dil sersebeba hebûnê ye. Hebûna zindî a laşî ye. Hin organên mirov ên din tune bin, dîsa jî dikarin bawayekî bijîn. Lê mirov bê dil nikarin bijîn. Dil di nav organên mirov de hema a herî girîng e. Rengê dil sor û tijî xwîn e. Rengê sor, rengê têkoşîn, hêrsî û hêzê ye. Rengê sor heman demê de rengekî fanteziyê ye. Ango fanteziyê bibîrtîne. Rengê sor xwînê destnîşan dike. Xwîn nîşana zindîbûnê û şer e. Xwîn herikbar û tîr e. Şilbûnê destnîşan dike. Ciyên şil jî nedawîbûn û kufikbûnê bibîrtîne. Helbet şilbûn, paqijbûn û pakbûnê jî bibîrtîne. Îcar evîneke çawa evîna pakbûn û paqijbûnê, an jî evîna nedawî û kufikî kêjan gelo. Mirov bo hebûna xwe biparêze, pêdiviya wî tim bi xwînê hebiye. Di destpêka jiyanê û heta anha xwîn her daîm bûye mesela hebûnê. Zayendî jî bîngeha wê de xwînrijandin heye. Kesên nû zewicin cara ewil xwînrijandinê pêk tînin. Yani kesê zewicin ji keçikanî dikeve û derbasê merheleke din dibe. Bawekî olî jî xwînrijandin heye. Mînak heywan tên qurbankirin û destpêkeke olî a xwînrijandinê ye. Di mîtolojiyê de jî xwînrijandin heye. Bo qiralan serê mirov dihatin jêkirin û xwîna wan mirovan qiralan vedixwarin. Mîneka kawayê hesinkar û her wekî din. Xwîn jî rengê xwe ji sorê hildibijêre. Dil jî rengekî sor û têrtijî xwîn e. Sedemê pevçûn û şeran piranî xwînrijandin e. Ka îcar em hinekî li hin helbestên xwe binêrin. Em têgeha dil û rengê dil û xwînê di vê çarçoveyê de binirxînin. Darek şikestî di nav rezê dilê min de. Şikestî ez şikênandî tu. Ruhê min di qefesa singa min de. Çavê li hatina te. Madem te ev dil sax nedikir, te ev birîn çima vekir. Qest û mebesta min nedîtina çavên te ye. Di çavên te de dîtina dilê xwe ye. Te ez di nexşeya dilê xwe de sirgûn kirim. Ez nizanim kîjan gundim û kîjan bajarım. Şev sar tarî û bisaw. Dil jar westiyay û bifîğan. Hêvî wext û werz payîz e. Li baxê dilê min pel weşiyayî, gul çilmisî, dil tije kul. Dil ketiye li ber bayê biharê, lê nizane ku dilgirtiyê payîzê me. Nivîskar têgeha dil li gor metna xwe bingeha wê li ser evîn evîndariyê rêsa ye. Mijara helbestan piranî evîn e. Lêbelê tim evîn û evîndarekî bijan, têkçû û reşbîn xemgînwarîn e. Çima qey evîndarî tim êş e, kêf tune ye. Dema em naveroka helbestên xwe dinêrin di piranî helbestan de têgeha dil serdest e. Dil jî nîşana hebûn û evîniyê ye. Di helbestan de dil têk çûye. Dil hatiye rûxandin, text di dil de nemaye. Xwîna dil hatiye kêşandin bi şirangê. Loma helbestên me
baraneke reşbinî barandiye helbet têgeha dil û dildarî evîn e. Evîn jî bingeha xwe li ser zewq û arezû û zayendiyê bilind dike. Li gor Freud û Krishnamurtî piranî kok û asasê evînê dikole. Bingeha evînê û derbarê evînê de divê meriv xwedî zanist be. Dê baştir evîniyê bijî. Loma zanistiya evîniyê derdixîne pêş ve divê evîn gerek were hundirînkirin an na dê wekî qalikên li ser bimîne. Ne qalik divê di evîniyê de qakil girîng e. Divê em xwe bigihînin kakilê evînê. Heman tişt ji bo Freud jî derbastar e. Yanî Freud jî li ser vî esasî fikr û ramanên xwe derdixe pêş. Lê ji Krishnamurtî guhertîtir e. Freud berê me bi têgeha zayendiyê vedike. Di bingeha evînê de arezû heye. Divê em tê bigihêjin ku evîn arezû ye, zewq e, tirs e, kîjan e. Ger tirsê vehebîn e, li wir nefret, fikar, hesûdî, xwedîtî û desthilatdarî heye. Ger di têkiliyekî de girêdanek hebe, ew têkilî dê bibe destpêka sedema dejenerebûnê. Dema em li naveroka berhema nivîskarê xwe dinêrin, em tê digihêjin di gelek helbestan de hem girêdan û hem jî dejenerebûneke evînî heye. Hundirînkirin kêm e. Tim bûye koleyê evînê. Loma hatiye girêdan. Evîneke dejenerekirî ye. Li gor Krishnamurtî û Freud evîn ne ev e. Ev şêwaz çewt e. A rast ne wiha ye û divê em evînî rast bijîn. Têgihiştina arezûyê an jî fêmkirina wê dê bibe sedema nehêsirbûna arezûyê. Evîn evîn e, ne hewce ye em wateyekî lêbar bikin. Evîn, arezû û azwerî heman tiştin. Ger hûn yekî jî ji holê rakin, hûnê a din jî ji holê rakin. Divê em bingeha têgehan fêm bikin. Ger em çawalêhat û têgehan bikar bînin, an jî em xwe bera bîra binê têgeha nedin, em ê nikarîbin têgehan fêm bikin, loma jî em ê têgehan bi awayekî hêsan bikar bînin. Halbukî her têgehek xwediyê kurahiyek û felsefeyek e. Yanî Freud û Krishnamurtî bi kurtasî dibêje. Dema we li ser têgehek nivîsî an jî mijara we piranî têgehek be, divê hûn baldar bin. Divê hûn dikevin asasê wê têgehê û hûn wê têgehê fêm bikin. Kurtasî divê hûn zanistê wê têgehê bin.